Slav roj baş hevanno evar baş hêvîdarim herkes baş e. Îro bi tevî hevalê xwe ronê riha em ê rojevê şîrovê bikin ku em binêrin çi heye çi tune di pişt perdê de çi heye bi taybetî. Em ê hinekî cihê bidin şîroveyan lê pêşî çend nûçeyên ku me amadekirine ji bo we ez pêşkeş bikim heta ku hevalê me ronî riha amade be û paşê jî em ê nîqaşê bidin destpêkirin ji kerema xwe re pirsê we hebin hûn jî pirsê xwe binivîsînin û em vê derê hinekî wisa di nava hev de meseleyan bibînin. Meseleyê em pişt perdê bikolên. Baş e, em wisa zem û bendê xwe badin. Xwedê mezin e. Ev meseleya Selhedîn Demirtaş heye we belkî dît meselekî gelekî girîng e. Di derheqê wî de Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropayê dîsa biryar daye. Ez ê bixwînim pêşî em behsa pêvajoyê bikin. Berdevka Dem Partiya Ayşegül Doğan ragihand ji ber sedemên ewlehiyê merasima çekdanînê wê baweyekê zindî neyê meşandin lê ew rojnamegerên ku xeweke akredîte qeyd kirine ew ê karibin şahediya merasimê bikin. Ayşegül Doğanê her wiha da zanîn bendewariya wan ew e ku Öcalan bi peyamekê vîdeoyî tevlî vê pêvajoyê bibe. Doğan teqez kir ku merasim wê baweyekê zindî neyê meşandin. Heyetekî payebilind ya partiyê yani Dem Partiyê rojnamegerên ku xwe pêş de qeyd kirine ew ê amade bin. Meseleya ewlehiyê jî meseleyekî gelekî girîng e dibêje. Normal e tedbîrên ewlehiyê bêne stendin. Wekê mînak wê demê jî telefonên me ji me stendî bûn. Yani behsa salên borî dike. Doğanê piştrast kir ku derfet wê ji bo rojnamegerên ku hatine qeydkirin wê were dayîn ji bo merasimê bişopînin. Ew kesên ku me ew vexwendine, ew kesên ku wekî rojnameger xwe li Dem Partiyê akredîte kirine wê bikaribin merasima çekdanînê bişopînin lê weşana zindî tune ye. Her wiha destnîşan kir ku ew ne yani lê aliyê ku dê çekandayîne merasim birêve dibe. Yani ew aliyê ku merasim birêve dibe dibe dîsa jî ew biryar didin. Yani bawer dikim behsa aliyê kecekê dike wisa hevokekî hinekî tevli heve. Em ê cara yekem temaşayê merasima çekdanînê bikin. Ev ne tenê merasima çekdanînê ye, ev yek berpirsyarî dixe ser milê her kesî ji bo merasima çekdanînê tişta ku dikeve ser milê dewletê, tişta ku dikeve ser milê PKK, Herêma Kurdistanê, tişta ku dikeve ser milê partiyên siyasî Kurdan û Tirkiye divê hemû kes bi berpirsyarî hereket bike. Heyeteke payebilind jî wê beşdar bibe. Ayşegül Doğanê diyar kir ku wê heyeteke payebilind ya Dem Partiyê li wê derê amade be. Hevserokên giştiyên Dem Partiyê, hevserokên DBP, hevserokên HDP him parlamenterên me wê tevlî merasimê bibin. İhtimalekî mezin dibêje ez jî li wê derê bim. Ayşegül Doğan behsa rola rêberê PKK Abdullah Öcalan jî kir. Daxwaza wan ji bo beşdariya wî aktif anî ziman. Doğan di berdewayî me axaftina xwe de got bendewariya me, hêviya me ew e Öcalan mesajekî vîdeoyî belav bike. Em dibêjin wê baştir jî bibe. Divê êdî rêya îmraliyê ji her kesî re vebe. Divê Öcalan jî baweyekî aktif di nava vê pêvajoyê de rol bilîze. Xelk rewşa wî merex dike, rêxistina wî dixwaze rewşê bizanibe. Li aliyê din Koma Civakên Kurdistanê kecekê jî diyar kiribû ku merasima çekdanînê wê roja îniyê 11 tîrmehê beriya Nîvroyê li navçeya Raperînê pêk were. Ev nûçeyekî bi vî şeklî heye. Wekî din nûnerê Partiya Gelan ya Dem Partiyê yê Ewropayê Eyüp Doru ragihand ku hinek welatên Ewropayê ji bo çavdêriya pêvajoyê amade ne. Eyüp Doru ji rûda wê re ragihand ku welatên Ewropayê piştgiriyê didin destpêkirina pêvajoya nû ya çareseriyê li Tirkiye. Hin welat jî amade ne wekî çavdêr werin tevlî vê pêvajoyê bibin. Doru her wiha teqez kir ku ji bo avakirina Biratiya Gelan ya rastîn divê Kurd bibin xwediyê aynî mafên milletê Tirk. Ev tiştekî gelekî girîng e. Eyüp Doru ji rûda wê re behs kir, rûportajekî daye wê derê. Behsa hewlên xwe yên dîplomatîk dike li Ewropayê dibêje em dixwazin gelê Kurd li rojhilata navîn hemû mafên xwe yên bingehîn, mafên xwe yên kolektîv netewî bi dest bixe. Piştgiriya Ewropayê rola çavdêriyê behsa wê jî dike. Ew li sazî dibêje ez li sazî li welatên Ewropayê bawekî berdewam hevdîtina pêk dînim.
ام لپارلمنتوی اروپای لکنسی اروپای به پارتین سیاسی به حکومت اروپای را ام لهف دجون اروپا پشکریه که تام ده به واژوی چاره سریه افجی آگاهیه که نویه نونر دم پارتی اروپا اشکره کرد که ده هفدیتنه وان ده هن ولاتان آمدهی خواه یعنی حاضری خواه یجبو رولانا بینکاریه نشان دانه هری داوی دبیجه ام به حکومت آلمانیا را جویان وان جی گوت ام پشکری دادم پی واژوی چاره سریه هنک عالی هنه دبیجن اگر هر دو عالی جی بخوازن ام دکارم ببن چاودر یعنی ترکیه جی کرد جی اگر بخوازن آنجا وی دم ام دکارم ببن چاودر لحتى نها ولات بتنه کو باوی که فرمی اشکریه کریه بیان کریه کو او دکارن تیدا جی بگرن ولات سوئیسریه دورو بالکشان سردانا شانده که مزن یا اروپای جبو استانبول جی اشکره کر او دخوازن تبلی پی واژوی چاره سریه ببن حقوق براتی هنه کی بحثا ویجید که حقوق براتی چیه چه ود کاره پیکوره پشتی وی پیواژوی آنی زمان جبو کو اف براتیا راستقین وره جیش دوی ماف وک هف به یعنی ترک خودی کیجا مافی بن کرجی خودی عینی مافی بن ترک دبیجن بریا 1000 سال ام هاتنه ام دخوازن نابره کرد و ترکان تیده براتیا گلان آوا ببه البت حقوق براتی هیه لی لازمه هر تشت هفبش به چه مافی گلی ترکه بن دوی گلی کرجی ببن خودی عینی مافان سیاست مدارین گرتی رولا دیاسپوری جی بحثا ویجید که مجاره گرتین سیاسی آنی روژوی دا زانین که حتی به هزاران سیاست مدار پارلمنتر شاردارین کرد دا زندانی دا بن پیواژون نکاره بسر بکوه بیویسته او مسئله همی بینه چاره سر کرن هر وها بحثا هیزا سیاسی آبوری یا کردین لاوروپای جی کرد و گروان وکی دستکفتنه که مزنه دبیجش بو گلی کرد و گره کردانش بو ولیت و هیزه که مزن بده گلیمه سیاست مدارین کرد وکی دن بالکشان سر حقوقین لسر مدلین رویبریه گلک مدلین رویبریه تنه نقاش کرن وکی میناک لبلچیکای سیستمه که فدرال هیه ام جی دکارن مدل خواه آوا بکن تقص کرد که دوی مافی به میلیونان کردین لباجر مزن این ترکیه وکی استانبول جی لبر چاوان بینه گرتن چاره سریه که برفره وره دیتن هم باکور کردستانه هم جی کردین لترکیه دبی لخوا بگره یعنی او چاره سریه که وره پیدا کرن نه تنه کردین باکور کردستانه کردی تمام ترکی جی دبی نوا خود بحوینه هوانو اف مسئله کی حوالی مرونی روح آماده از مسئله سلحدین دمیرتاشی جوارا پیشکش بکن پاشی ام نقاش بکن پیشی سروکی مهپی دولت باخشلی دیار کرد که مسئله چکدانینا پککی رادسکرنا چکان ادیتن مسئله دمیه سروکی گشتی پارتیا مهپی دولت باخشلی د جوینا کوما پارتیا خواهی لپارلمنت و ترکیه ده درباره روژوی ده درباره دما چکدانینا پککی دهن آگاهی دان باخچلی آماجه به پیشهاتین انداویین پیواژوی چرسریه جی کر گوت چکدانینا پککی رادسکرنا چکان یال باکور عراقی دبن چاودریا میته ده ادی تنه مسئله دمیه اوجی ادعای ویه ترکیه به درسین که جو دو ورگرتنه ده قناخا درباسبونا پاشاروژه که آرام و اولیده اوین همه ترکیه دبیجه دولت باخچلی شرف اندامتی همه نتوا ترکیه دبیجه دولت باخچلی آرمانجا همه ترکیه یا به تروره ده 100 سالا نو ده او به هزا بلندبونا مه او به آشتی و براتیا مه ترکیه یا به ترور ادی بیه پولیتیکایی که دولتی سروکی دولتی برپرسیاره که ترکیه یا به ترور بکوره جبروی سدمه اما هر دم لجم سروکی خوابن طایب اردوغان باسوید که اما وی بتنه نهیلن halbuki mesele em dizanin ku yek ji kesên ku pêşî li pêvajoyê digre Tayyip Erdogan bixwaye ê qaşo bi rêva dibe Dewlet Bahçeliye ez bawer dikim ew jî divê derê de siyasetekî dike Serokê MHP ji bo 12 askerên ku şeşî tîrmehê li şikeftekî gerîla miribûn jî sersaxî xwest ku ev mesele nebe astengî li pêşiya pêvajoyê Ronî Riha merheba bi xêr hatî Merhaba serçavan den baş Ez te nedim seknandinê heval jî ku mêsêr hevbûne ez meseleya Selhedîn Demirtaşî pêşkeş bikim ev meselekî mühim e paşê em heman nîqaş bikin tu li vê derê hema hazir be dadgeh hema Fêmirovan ya Ewropayê biryar da ku girtina hevserokê giştiyê berê HDP Selhedîn Demirtaş xwedî armancên siyasî ye divê Tirkiye 55,000 euro tazmînatê bide
دادگاه مافی مروانی اروپای دیار کرد که آگاهین ده دوزین که جبر بویرین کوبانیه یعنی 2014 ده درباره دمیرتاش ده هاتبون وکرن به تهمت سوچ ان جدا جاردن هاتنه بکارانین اف یک مانیپولاسیونه که سیاسیه دادگاه مافی مروانی اروپای هر وها دست نشان کرد جبر که دادگاه دستور بنگهین یا ترک چاودریه که به باندور پیک نه آنیه اف یک بمپیکرنا مافانه د بریارê de hate gotin armanca sereke ya cezakirina Demirtaş tepîsandina pirdengiya siyasî ye, pirrengî ye. Cezakirina yani sînordarkirina nîqaşên demokratîk in li Tirkiye. Li gorî wê biryarê Tirkiye wê 35,000 euro tazmînatekî manevî bide Selahattin Demirtaş her wiha Tirkiye wê 20,000 euro jî mesrefên dadgehê bide. Parêzerê Demirtaş, Mahsûnî Karaman detayî هورگلیان بریارا ناوبوری لسر حسابی خواه ایکسی جرای گشتی را پار بکر داخویانیا نویسکی یا کلسر ناوی پارێزەران یعنی بنان مولو محسونی کارمان رمضان دمیر هاتیه داین به وی شکلیه از همه ویجی بخوریم پاشه لجه مهمه جبور رای گشتی دو بیجم پارێزەر دادگاه هم مافی مروانی اروپای 8 تیرمه 2025 yani ایرو بریا چند ساعتان بریار دایه چیه بریار؟ یک دادگاه دستور بنگهین یا ترک در حق Selahattin Demirtaş de ev zêdetiri 4 salane biryar nedaye. Ev suçe kemasiye. Mafê azadî û ewlehiyê yê Demirtaş hatiye binpêkirin. Sisê destur nehatiye dayîn ku Demirtaş û avukatên wî xwe bigînin dosyaya lêpirsînê. Ev jî suç e. Ya din Demirtaş yani jê re dibêje serî lîder bi mebestên siyasî ji azadiya xwe bê par hatiye hîştin. Vana hemî qirarên Dadgeha Mafê Mirovan Ewropayê ne. Wekî din parêzer çi şîrovet kin dibêjin aliyê herî giringiyê biryarê ew e delîlên ku bûne sedemê biryara mehkumiyetê bi taybetî di doza Kobanî de birêz Demirtaş û hevalê wî pûç derketine. Hemî delîl vala derketine pûç derketine. Ev biryara Dadgeha Mafê Mirovan Ewropayê de. Dibe dereng bejî em hêviya xwe di parêzin li gorî vê biryarê li gorî biryarên berê yên Dadgeha Mafê Mirovan Ewropayê müvekîlên me bêne berdan di qonaxên rêyên qanûnî de biryara beraata wan were dayîn em carekê din bi bîr dixin pêkanîna van biryaran ne tenê temenniye ne tenê daxwazin ne tenê li gor kêfa me ye dewleta Tirkiye mecbûr e van biryaran bîne cih Selahattin Demirtaş serbest berde dibêjin parêzerê wî. Mijarê me gelekin ronî rahat tuş kîjan aliyê ve dixwazî dest pê bikî mirina eskeran heye ev meseleya pêvajoyê heye û mesela Selahattin Demirtaş heye kîjan mijarê bixwazî em dest pê bikin. Em da Selahattin da mawaqtin çend gotina bêjin pê razbeqê hewceyê mirov here va rinan askeran yek di qul û qefan şirketên Kurdistanê li wan hatine xezebê têda dinbirin em têrakan herwî bawarkim hewceyê mirov nekî wê fireh nîqaş bike an şîrova ser ez dîmenê xwe serrast dikim tu Belê mesela Selahattin Demirtaş da herî davê Selahattin Demirtaş weke hevalê Nihamet Şopînê ew jî zanin dibê çe parastineke gelek Kurd kir û sedemê hatiye girtin ve weke kurekî ewladekî Kurdistanê Kurdistana ji hêla dewleta Türk ve hatiye dagirkirin û ew jî weke Kurdekî lema dîl hatiye girtin. Tek sedemê yani sûcî wî ji berge Kurd e û lewra li vê dirê dîl hatiye girtin. Ew parastina Selahattin Demirtaş bawer dikim yani zêde îcabî mirov ser şîrove bike nake. Ew e rast e sedema Selahattin Demirtaş siyasetmedarê Kurd yê pêşe roja wî pak û paqij bû yani xuya bû wê di siyaseta Tirkiyeyê de rolekî mezin bilîsta. Ji ber vê sedemê hatiye girtin ji berge parestvanê Kurdistanê bû da doza gelê Kurd bû siyasetmedarekî pêşe roja wî vekirî bû lewra hatiye girtin dîl hatiye girtin û wî vêya bi devê xwe bi hawakî xurt dibe çe dadgehên Tirkiyeyê de anî ziman ji bo min ev tiştekî hewçeya nîqaş ser bibin nake herî çiqas vê dawiyê jî yani pê vê parastina xwe ra di peyam jî nivîsandin yek weke dedî madem kî paşina vê me Tirkiye ye
Yani vagotina madem ki dibê derê da hinekî bawer dikim hevalên wakanı be xweş bixwînin ra nabe gotina min e. Dibe madem ki yani Kurda wisa biryar daye. Tabii ki dibê derê da rexnakî hunerî jî heye. û di a din da jî di peyama wî din da jî ma heta hevoka wî wisa insan devletine kurşun sıkar mı? Mirov dibe çe ma mirovê yani mirov çawa fîşeka dara devleta xwe de. Velhasıl ev jî du rexnên gelek bi hunerî hatibûn gotin. Velhasıl Serhadîn Demirtaş devleta Türk kengî bixwaze wê çawa berde. Kengî bixwaze wê çawa berde. Hûnê aliyê mîzahiyê Demirtaş divê mirov ji bîr neke. Demirtaş pir caran sembolîk diaxive. Yani her gotinê wî nayê mana gotina rojane sembolîk û tê de mîzah heye. Divê van aliyê wî jî em bibînin Selhadîn Demirtaş deka em nas dikin. Yani em fikrê wî jî zanin çawa ye. Yani wî berê ku wextê bikeve hepsê got yani ez bimirim jî di hepsê de divê hûn tabuta min bi tîknî derxin. Erê min dibê çe tawîz neda divê derê devleta Türk hat cemin xwest ez hinek tawîza bidim lê lewra heger rojekê el vê derê da mirim hûnê tabuta min tîk der weka xelkê dernexin. Velhasıl Selhadîn Demirtaş di parastina xwe ya herî dawî da a li ser devleta wî Kurdistanê ji hêla devleta Türk ve dagir bûye û ew jî di vê şop û oxirê da dîl hatiye girtin. Yekemîn car ji siyasetê ji mîzahê ji hunerê dûr dibe çe rasterast ev gelek xurt anî ziman û dibe çe yani gelek jî deng da di nava civaka Kurd û Kurdistanê da bi taybet ji bo yên ciwanên Kurd gelek deng da bû mînaka gelek Kurd. Bi xwe weke kesekî Kurd min hêvî ji Selhadîn Demirtaş heye xên jî wê tirê neşopîne. Yani parastina xwe dawiya da çi gotibe ew e û ji bo vê pêvajoya niha di navbera Birêz Öcalan û devleta Türk de ji tê meşandin jî zaten got ez alîkarî didim yani û dawiya dawiyê jî Selhadîn Demirtaş siyasetma dareke ez rojnamevanekim rojnamevanekeke yani Türk pir zêde gotina me nîne. Li vê derê ama dîsa jî weke siyasetmedarekî Kurd got ez çi têke li ser milê min ez kanim bikim ama ez bixwe ne kesê biryar bide. Selhadîn Demirtaş divê mijarê de ne kesê wê biryar bide. Ez tu êdin em ne kesê biryar bidin. Ev li navbera Partiya Karkerê Kurdistanên kesên niha li çiyayên Kurdistanê şer dike û di navbera ev rêberê gelê Tirkiye ki 26 sala li İmralî dîl hatiye girtin navbera wan û dewletê da ye. Îja em werin di mijara Selhadîn Demirtaş da tiştekî zêde mirov bibêjinîne yani vat dibe çe evsaziyên Ewropa demekeke dirêj e zaten vana dibêjin lê Türkiye Erdoganî îro guh nadin saziyên Ewropa ya saziyê din ya êdin. Yani niha li rewşa Tirkiye binere çi qas şaredariyên CHP nihal hemberî CHP operasyoneke gelek mezin dest pê kiriye di piştî vê operasyonê da yani heger Erdogan bi ser bikeve kanibekeke vana dibe çe bi hawakî tê xebin kontrola xwe û pir di nav civakê da raperînek dernekeve an di nav artêşa Türk da raperînek dernekeve li hemberî Erdogan eger bi ser bikeve Erdogan hema kengî vê operasyona xwe wa xweşik bi ser bixe Erdoganê her hilbijartinê û heman demê jî rejimê jî bêguhertin yani rejima Tirkiye ya îro heye wê bêguhertin lê ihtimaleke dijî heye gumaneke dijî heye yani herîkêm ez wisa dibînim di nav civaka Tirkiye de an di artêşa Tirkiye de an di dewleta Tirkiyeyê di mejiyê Kurda li hemberî vî liv û tevgera Erdogan yek niha li hundirê Tirkiye operasyoneke li hemberî CHP dest pê kiriye ihtimal gumanekeke raperîneke çê bibe heye. Ka çawa dibe dibe suîxast be dibe an wisa be an wisa be. Yani ev ne tiştekî hêsan niha Erdogan li Tirkiye dixwaze temamî her tiştî têxibin kontrola xwe û rejimê biguherîne. Yani bi hawakî hetanî ew bimire li ser teq bimîne û ew bikeve jî kurekî wî were yekî din were. Velhasıl di vê derê de jî Tirkiye di ser bihurek ra bihur an pirakeke gelek qirêtîk ra derbas dibe.
یا وی بکوه اردوغان و یا جی ترکیه نابه ترکیه بری وقتا 2023 دا تدی دما دیسا اردوغان وکه سروک وزیر هات البجارتن دولت بحشلی وی چاغی تشتک گوت روزنامه‌وانان جی سوال کرد وی جی گوت گلک تشتی بگوهرتن ترسا من هیا هیوی دکن ترکیه نگوهرتن اوانا گاو ورود ده به واجوی جی ام کامن هنکی گری دبیچه گریدایی هوا دما اردوغان دیسا هاستر اما بلز اف کینانین در دورافه هنک کسین د پیواژویا 2013 2014 یک د نابرا پک کی دولت توکر هاتو د سپیکرن و دمی هنک کستی دا بو کی بون پر خو کرد وانا دیسا انین جمپه دیار بو اردوغان حمله کی بو سابقه به هوا کی یعنی پیواژویا کی به دست به بکه لی دوی دردا دو نقاشه گلو اردوغان بان باخچلی کر گوت یعنی از تشتکی وسا بکم و از الیکاریش دخوازم و باخچلی نچار ما ویجی مادن کی گوسا یا دبی چه مزن دابر یعنی بانگل ریبری گلی کرکر رئیس جلان کر براوک وره دبی چه پارلمانتا ترکی باخفه اف تشتکی گلو اردوغان هاو قاس باخچلی مزن بده بر یوینه دکر گلو وی اردوغان هنکی خستنگی آنجی دبی چه نا هر دو هیل به هفرا اف پلانک کتی مشاندن اف جی نیقاشه والحاصل اف پیواژویا ناتی مشاندن هاتیه آستکی که یاوی بسر بکوه یاوی دیستا دبی چه دیروکی دوباره بکه وکه 2013 14 وی دیستا دنیویدا هلکشه اگر دنیویدا هلکشه دو تشت هیا مگوت یعنی یا اردوغانی بکوه هم بری وی درباکه که عسکری آن سیاسی آن راپرین گلوی چه ببه اونیان جی اردوغانی دبی چه یعنی وی کپی وی پری وی بهوری درباس که هگر اف پیواژو بکوه لنبری گلی کرد قرقرنه که گدن یا 2016 پشتی پیواژویا دبی چه بستر نکد چه بو وی چه دیسا گلی کرد دبه بقرقرنه دراجی رو بمینه هون نل باکوری کردستانی روجاوای کردستانی لباشوری کردستانی والحاصل هم جبوی گلی کرد هم جبوی بطایبت اردوغان و ترکیه جی دمک که گلک کریتیک امورن واس کرنا فازم کانن مثل جوان اسکرین ترکیه وین داوی هاتنه کشتن آنا مرن باشه ام درباسی مجاره کدیم ببین لی پیشیت خوازم درباره وی مسئله سلوپیه ده هم تشتان ببیجم نها دو بو پیر بو درق وی مجاره ده هوان مخوا ifade کر تشتا کو مگوت ایماجا کو لسلوپیه در کتیه هوله او مشا به پیشنگیه دم پارتی در کتیه هوله او نلایقه مه yani em vê rewşê heq nakin yani jiyan ormanlı me gotu bû jinekê Kurd e li Silopiyê weke namzet hatiye nîşandan tabî elbet weke hevserok di dawiyê de bi dengê gel hatiye hilbijartin ev li aliyekî beriya salekî niha partiya wî dem partî dibêje li gorî rêgezê me prensîbê me tev nagere em dixwazin ji wezîfê bigirin em dixwazin bila îstîfa bike em şûna wî kesekî din tayin bikin em jî dibêjin wî rojê min got ez mixwe hewl daye xwe bigîrim jiyan ormanlı lê çênebû îmkan çênebû bersiv neda ji ber vê ez agahiya min di derbarê meselê de tune ye ez nizanim vê nîvrojê ji min re telefon hatin ji herema botanê gelek kesan telefon kir yani gilû gazin can dikin ku min di YouTube'a xwe de alî girtiye halbikî min alî negirtiye tişta layıqê partiye dem partiyê ez hewl didim li gorî vîjdana xwe îzah bikim min alî negirtiye ez dibêjim hin wekîlê me hene hatine hilbijartin çûne heta Enqerê wezîfa wan ne ew e ku werin navçiyekî piçûk weke Silopiyê li hember şaredarekî meş û mîtîng li dar bixin heyfe ji wexta wan re biçin pêşiya berderê Qayyûm li wê derê meş û mîtînga pêk bînin biçin Enqerê dawa mafê netewîyê Kurda bikin tonkî xebatê we ê di asteya netewî de heye dişûne xebatên li şaredarekî ya şaredariya navçeyekî çi dikare bike ji bilî komkirina çopan û kanalizasyon û xizmet qaldirim çêbikî dara tayinî baxçe çêbikî xizmetekî piçûk yê navçeyekî ye însanekî te keşkek jinek Kurd
سی و پێنج ساڵیە یعنی ساڵی نۆدی داهاتیە دنیای ژیان ئۆرمانلە کەتم کونیاوی خوێند یعنی هەنێک مەدەخواست وەکە ژنێکی ئیمکان بدی پێشیاوی ڕێل پێشیاوی vêkî û bikar be xizmetê bike pergala partiya te rêz û hurmete her kesî jê re heye ya dem partî elbet bila însan li gorî rêgezên partiya xwe tev bigerin tabîkî wisa ye sîstema hevserokatiyê ye ama merov dikare xizmet bêsî nore xizmet li şaredariyekî însanekî bixwaze xizmetê bike hevserokekî bixwaze xizmetê bike kes nikare pêşî lê bigire pir berfirê ye mesele ji sembolîzmê divê mirov derkeve xizmeta heqîqî ya di pratikê de tişta ku min rexne kiriye yani ez biya li ser telefonên welatiyên me ên botanî dibêjim hevanno ez tiştekî ji biryar we re nabêjim biryara we heye tunê jî ez nizanim em zanin jiyan ormalî şandine ber desteya dîsîplînê ya partiyê ama biryar hatiye girtin ne hatiye girtin ez nizanim biryara elbet ad komisyona dîsîplînê ya partiyê ye ez wî nizanim çawa biryar bigirin ama tiştekî ez zanim îmaja li Silopiyê derketiye holê ew meş û mîtînga li hember şaredar ne rast e ne xweş e îmaj xirab e rê û rêbazên diyalogî hilbijêrin biçin pakêtekî çîkolata bigirin biçin mala şaredara xwe çayekî wî vexwin pêra sohbet bikin diyalogê pêk bînin rêja heye qurban heye daxwaz heye yani rê û rêbazên kurdewarî divê merov tercih bike meş û mîtîng merov li hember dijmin ancak bikarbîne li hember hêzên serdest merov bikarbîne meş û mîtîng pîrozin di tekoşîna Kurdan de merov ji bo her tiştê nikare pêk bîne ji ber vê ez jiyan ormanlî nas nakim tenê zanim jinek bi tena serê xwe be herkes li dij be divê merov destûr nede merov destûr nede însanekî were afarozkirin heyf e heyf e însanê me heyfin merov nikare însanekî ji wezîfê bigire hewcî partiyekî yani çi dibêjin teslîmê partiyekê din bike bavê jê ber gura ne wisa ye tekoşîna ku em di nav de ne tekoşîna parastina jinê ye ji wî hevalên botanî ji kerema xwe re li min biborin yani min tiştekî xirab derheqê wê de negotiye tekoşîna we pîroz e di dema pêvajoya hilbijartina da weket daye emek daye we deng kom kirine ama min jiyan ormanlî hil nebijartiye we hilbijartî we anî kir namzet we kir serok û paşî hûn dixwazin ji wezîfê bigirin bêhêlin hinek bixebite xilas yani yan ji vê îmajê nîşanê me nedin bi pankartan diyalog ronî kerimke ya divê derê da mij yenekî şopan divê derê da yani piskirêkeke dibe çep bi esasî heye li goreyî rêgez û an çikê rêxistina me tev nagere ev pir şaş e ew gel ji wê li goreyî xwesteka gel tev bigere wexta li goreyî xwesteka gel tev negeriya bi gel jê neçîk be ew tiştekî cuda ye an çend kes bibêjin na rê û rêbazên rêxistinê ev li goreyî bige tu tev bigere vê çavê ev tiştekî yani eybe te mirov bîne ziman ev tiştekî eybe mirov bîne ziman adin çi ye yani ev tişt jî heta bi çiyê zorê bi darê zorê tu bibêjin na yani heqî wan heye bibêjî heyran tu ne endama partiya me ye serbixwe yîdî tu ev dibe ama na tu jî şaredariyê îstifa bike em kesekî din texşîna te ev qayyum e dewlet heman tiştî li me dike ew bi eskerê xwe dike em jî bi havakî din dike di nav tiliyê de ew jî keskerî ye ev şaş e Erdoğan jî çi dike kesekî navkev serî wî ên dibe çe şaredarên wî ên girêdayên AKP dibêje na ji kar birazû îstifa bike ronî ji ber ku mesele ez dûrî meseleyê dibêjim ez rêbaz dibêjim şîrova min şexsî ev yani ev jî hawakî qayyum e dibe xetayê we hebe çî wê hebe bira bibêjin ev tişt kiriye ew ya îstifa bike ya nake ama ya wata gel hilbijartibe ew xizmeta gel dike ne xizmeta em bibêjin an îdeolojiyekê an rêxistinek biçûk an virda wê da
از بخوای شاش دبینم از بخوای شاش دبینم وقت جی گفت یعنی چوام رو لهمبری کسی سیاست تا مزم بونن شاردار لهمبری وان organize بچه سازیات تشتان ساز بکه نشان لهمبرچی که از بخوای شاش دبینم از بخوای شاش دبینم مخواست بده ببینیم زمان البته وسه اما مثلا حواله کیش دبیجه راستیه که هي شاردار جی پارلمانتر جی جسیا اكو تبل سیاست لگال دبن جگل دور دکبن اف جی راستیه که دبی مروف هنکی سینوری خو بزانه به لګوري رئیس پارتی خو تف بگیره çünkü مرو وقت ریخستن کری تف بگیره ancak مرود کاره بسر بکه herkes به تناسری خو وقت حرکت بکه سرکفتن زحمت دبه از تم و نمونه dedim بنیرن بچن بردری استاسیونه که ترینه بنیرن کو به هزاران انسان بر به واگونا و دمشن یعنی به هزاران انسان جوان ترین انداد کevin تن تو بیجی قی چدبه ama herkes diçe malaxe arman cawan a girse ku ji tren te neyeke qeder awan neyeke armanc neyeke ji ber vê yekê hêza vê girse tune ama bi milyonan insan wextê ku bi armancekî be xwedî aynî qederî be wê demê dibe hêz em jê re dibêjin hêza rêxistinkerî ji ber vê yekê dibêjim di nava partiyê de muheqqaq hêza rêxistinkerî dibe ava bibe ew mihîm e merû bi tena serê xwe tev negere hereket neke eger ez vê meselê dirêj nekin em hema derbasî mijaredin bibin ku rêbazên diyalogê hilbijêrin herin mala jiyan ormanlê pêra bikevin diyalogê pêra qise bikin çi îcab dike pêra biryar bidin yani li hev bikin dernekevin berderê dünya alemê me rezîl û riswa nekin dünyayê pê nehesînin Tirkiye pê nehesînin partiya me weke partiyekî antîdemokratik nîşan nedin yani ez fikre hevala jî merex dikim tabî ez bar dikim min bersiv da hevalê me botanî biborin yani min biryar nedaye heqaret jî kesekî nakim rêz û hirmeta me heye ji biryarê were hevan em hema bidomînin niha ev mirina eskeran tu dibêjî mirina eskeran 12 hev esker dibêjin mirî hatin dîtin di şikeftekî de ji daxuyanî ewil ya wezareta parastinê gaza metanê ye paşê ez ketim nava lêkolînan min pê deranî ku gaza metanê tu car eskeran yan jî însanan zindiyan jehrî nake tenê bînê diçekîne tu derkevî ber oksîjenê du dîsa dikarî bijî yani gaza metanê oksîjenê dixwe merûv nikare bîn bigire lê daxuyaniya wezaretê de dibê jehrî bûne me gihandê xestexanê mirine derê we hêjmara wan jî 12 ye ew jî derê we derket holê ku zêdetir e tu te çi fehm kir ji daxuyaniya wezareta parastinê ya Tirk ji mirina van eskeran ronî reha Zeke destpêkê got hejmiyarek çûçik bû êdina yani wekî bêjî rakirin nexweşxanê da yani ev tiştekî zaten li goreyê mantiqê nabe metan gaza metanê û birîn nebûye bibe nexweşxanê ilaç derman bike û sax bibe welhasil pêra tedî hejmiyar tim zêde bû yani divê derê de zaten belûye newîsaye û dewletê eskerên dewleta Tirkiyeyê li wê derê jî ev alivê wan hene yani tupên êpê têkevin ev şikeftên kûr welhasıl maskeyê wan her tiştê wan heye ji ber ke ew do neçû li wê derê yani ev 10 salin li wê deranin û van şikeftana zanin ama tiştê dinî balkêş çi ye mesela qala çi dike qala üstêmenekî wan dike berê hatiye kuştin û niha li çikî wî digere li çî wî digere li cenazî wî digere heyran va üstêmena heta nehatibû kuştin yani hîn we negot watî kuştin üstêmenik û çar eskere cuda agahî çapemeniya Tirkiye derkevin welhasıl ama dev ji wana hemiya berde em zane newîsa ye hejmiyar jî cuda ye û newîsa ye
yani tabii ki dibe çe Türkiye dibe jinya agayın polisi hene tişmiş min bihisten jehvalaj derdora fakat tişteki rastî tam kesek nabêje ji ber ke pêvajoya yani derek hesas da ye ser her tiştî tê girtin dewleta Tirk jî demeke dirêje çiqas eskerê wên tê kuştin zaten nabêje yani dema va kesana diçin eskeriyê ev çi heye peymanek heye imza dikin yani والحاصل نابێژن بەری via 26 meha derbas bû endam 26 mehê çend tanha nayê bîra min agahiya ket çapemeniyê eskerê dewleta Tirkiye li derdora Metîna û ava şînê li wê derê êrişek hat serkirin û ev êriş bi dronan bi heronan hat serkirin bi dronan an bin teyarên bên mirov em Ronê em hinekî du hefte biçin beriya wê bû yerê hêzên HPG daxuyanî dan gotin artêşa Tirkiye li Zapê dor li hêzekî me girtiye hêzê me dane kêmasiya erzaq heye hevalê me bê çek û sîleh mane li wê derê pir di zorê dane em bang li artêşa Tirkiye dikin rêlber komkujiyekî venekin eger planekî wê wisa hebe em ê bersivekî tund bidin baş e paşê em pê hesiyan ku bi dewleta Tirkiye re têkilî çêbiye dewleta Tirkiye tuqeve nekişandiye Bihêzên başûra jî bihêzên başûra jî têkilî çêbû alîkarî hat xwestin da ku ev kesên li wê derê tunela şer dikin demeke gidirêje û erzaqî wan qediyan him hê xwarin nan av fîşek ketine tengasiyê ew kes yani ya wê bihat dibe çe du çena şehadetê ew kes netxwest teslîm jî bibin û ya jî gerek dewleta Tirk hinekî xwe vekşandana ev kes derketana yani li holê tiştekî wisa hebû dîplomasiyeke mezin hat meşandin ama xuya bû dewleta Tirk xwest wa kesana bêrûmet bike hejmiyareke gerîlan zêde demeke dirêje li ber xwe dide wan teslîm bigire bêrûmet bike û ev kesên Tirk nijadperest rê wan bide bibêje binere erê em bi Rêz Öcalan ra dipeyivin lê hêlekî jî em Kurda hîn dikujin binere em çawa teslîm dibin çawa dikujin fermo tu dewam bike di dawiya dawiyê de HPG firq kir ku hewldana wan bi ser nakeve hevalê wan ber bi komkujiyê ve diçin wê demê biryar dan roja 24 û 26 Hezîranê li ser hev du çalakiyên pir bi bandor pêkanîn li ser baregehên artêşa Tirkiye yên li Zapê gelek esker mirin gelek esker birîndar bûn hemî ketin şokê hêzên gerîla hin kom hene ji ber agirbestê ne amade ne belkî xwe amade dikirin ku ji wê herêmê dûr bikevin lê artêşa Tirkiye dixwast dîmenên teslîmiyetê bi dest bixe ji ber wê çawa ku te bes kir rê neda wan rê neda ku gerîla ji wê herêmê vekişe rast e wextê ku ew çalakiya gerîla pêk hatiya ya mezin HPG daxuyanî da got me çalakî pêkaniye tamam kam vê şîrove bikin bi çawa çalakî pêk hat pêşî rast e bi çekên bi hin çekan pêk hat paşê ji bo xatirê vê pêvajoyê hêzên gerîla HPG daxuyaniyekî bi detay eşkere nekir dîmen parve nekir heta hevoka wan heye ji bo xatirê pêvajoyê dîmenên çalakî em parve nakin baş e ji bo pêvajo xira nebe ama ji bo parastina birîndarê dewleta Tirk jî henin gotibû kuştî û birîndarê wê jî henin lê belê ji bo ku ev pêvajo xira nebe em va dîmanana parve nakin paşî çibû camêrekî ji artêşa Tirkiye li Colemêrgê balafirgehê bawer dikim li evê bû Yüksekova Geverê li Geverê balafirgeh li ku derê tam nizanim ama got li balafirgehê pir eskerên mirî tên vê derê ji ku derê tê em nizanim tam 27-28 mehê bû ez dibêjim belkî ka tu dewam ke mirna van askeran tekîliya mirna van askeran bi wê çalakî re çi ye yani agahiyê destê min da hene tabii ki ev agahî nesedîstedin hinekî weke komploto Rûsî jî ez dimeşînim lê hêvekî jî kêm zêde hinek agahiyên feqet tu kes di vê mijarê de napeyve yani yekemîn ket çapemeniya Tirkiye ev çapemeniya Tirkiye bi taybet ya li ser YouTubeê weşana xwe dike evanîn ziman yani êrişeke hatiye ser leşkerên Tirkiye ki li wê herêmê
demek دريجه هرم الزاب ومتينا وافاشندا اريشك كبهروني اريشك كبهروني اكثر والحاصل ده همان دميداجي هبگی ویجی دفعی دا دنبال ما دولت تطبیق شرطی بیه. دوی دری افشار بده هایی چی بود. یعنی ده همان دمیدا و که چه به همدمی هله کی گریلاین کردستانی دنبال دولت تطبیق الهرم کی ده هرمی بچوک شرکی گلک پردرکت اما ده همان دمیدا دا دما شر لعرض دهات مشاندن جه هوا دا جی هرونین بین تیارین بین کس بین مروف هرونا ایریشانین سر پوزیشن دولت ترک یک درین خطر دا پوزیشن گرتو بونه دخواستن او گریلای کردستانی جوی داری در کبن دافع بدن عالی یعنی لهلکی لعرده شرکی مزن ایریشک مزن هات سر دولت ترک لهلکی جی ازمان دان هرونا به همدمی لدولت ترک خست او کسانا دماغارا دا اندشکبتان دا دخول خفایی جای کردستان دا باورم و نمربن دوی شری دا گریلای کردستانی هزین تکنیکی جی بکارانین انج دوست و حوالی خونجی آلیکاری گرتن جبر خویای او کسانا نه 12 و 13 و 14 کسن هجمیاره که تیم که پیش دهات بوده مکه که دریجه خدابون نقبین استراتژیک دا کو او گریلاین demek درێژە تونێلە شار dikin dernekevin dixwest wan ya tirsîn bigire ya jî herî dawî wan bikuje bînin şehadetê xuya ye operasyoneke gelek berfireh ciddî û bi stratejîk li hemberîn vê hêzên dewleta Türk kar hatine xuya ye ev kesana wî şerî da hatine kuştin ji ber ke dewlet jî nikane bibêje dema dewlet bibêje heyran pekekî êrişî me kir وی چاقی باور دکم دست این گریلا لاجین دیمنین خورتنن چونکی بانگوازی گریلا جی دمک دریجه هیه دولتا ترک ایریشی سر پوزیسیون مدکه دخوازه و هوا کی گریلان یا بیهین شهادت یا جی تسلیم بگره اف جی دوری نرخه وی پیواجویه لورا دولتا ترک جی نکانه وی ببیجه جبرگه وقتا ببیجه از باورم دکلک ریین دیپلوماسی را بنا دولتا ترک را به اردوغان را به هیزین دولتا ترک را دیپلوماسیا که مشاندن دا کو او هیزین دولت ترک هنگ پوزیسیون اف بدن عالی دا کو گریلا دبی چه هم شرنکه هم لشکرین دولت ترک زرار ندوان و هم اوج زرار ند لشکر دولت ترک درکبه ول حاصل او کسین هاتنه کشتن هجمیار نه 12 و 13 و 14 هجمیار هین زیده و به متان گازی 14 اسکر لپیه وک میا ناکەون شکفتێکی و بمەتان گازی نامرێ شتێکی نەڕاستە ji kîjan aliyê ve binêrî têda nakokî heye elbet me doh jî pêr jî eşkere kir li gorî fikrên xwe li gorî zanîna ku me ji pisporan girtiye lê ew mesela dironê ku tu behs dikî ji rayedarekî AKP'yî jî ew pirsî bû gotu be ew dironên ku bûne sebebê mirina eskerê me ji ku hatin dibe rayedarên partiyê AKP bersiv bide bersiv nehat tu helbesta çapemeniya AKP çawa dibînî gelek meselê mezin kirin meselê sor kirin weke zemanê berê yan bêdeng man na bêdeng manin bêdengin yan na bideng çapemeniya kemalîst be ew jî dixwaze dibe çi bûye yani ev vî hawa nabe ne wisa yek yani çawa ew leşkerê hewqas demek dirêj ki heta gelek rojnamevanên dewleta Türk bi fermandarên dewleta artêşa Tirkiye demeke berê li wê derê dibe çi aktif kar kirbûn di nav şer da bû li hemberîn gerîlayên Kurdistanê bi wan re ji wan re jî agahî girtiye dibêje na ev ne wisa nabe bêimkan e yani ew leşkerê li wê derê ev tecîzatê wan heye û tiştekî din yani dibêje ya ev şikefta ketinê berê weke nexweşxana kir gerîla bû hêwata berê nexweşxana kir gerîla bû yani dereke şêm bû madem ki berê dereke jiyan têda hebû şêmber bû metan gaz têda çê nabe ji ber ge rê wên tifikê wê an yêken hewa bigire heye û leşkerê dewleta Tirkiye ji demek dirêj li wê derê ye ew şikeft û an dibe çe qul û qefa tunela têkevnê nakevin tiştekî nû ve kêş ve nake wata metan gaz têda hebe gerek ser wê girtî be gerek zêde nikane be hewê bigire welhasıl wana hemî pûçin yani ew ji xwe dibêje na çepemeniya Türk bi taybet ya Kemalîstan
لسر ویزه ده زخته لدولت هاتو بکن اما نوریم ببیجی نوریم پرزده سوان بکن هر کس سنکی بترسه اما ev هاوی بمتان گازی yani her dema dışarı nabaravan geriyle da leşkeri dağıtın kuştun ya zınar serdaketti bu ya Brus geliyor bu ya mari bijar bir bedav. Ev mijar var bu sayı. Ne açar bu ya Brus ki tüne ya havine u marji beyne gittiğini kapçarda kesilip bir ev bugre mari ki pası kurşinine. Bu vel hasıl zınar jine kettiye metan gaz. eğer jahri bibin jî ji ber gazekî ez bijim qey xwestine gaza kimyewî bavêjin şikeftekî û bixwe bûne qurbanî newêrin behsa gaza kimyewî bikin ew jî ev jî ihtimale ev jî mümküne ama dibê çi em dinerin berî wê çend roja di navbera wan û gerîlayên Kurdistanê da şerrekî mezin çêbû. Grûbek gerîlayên Kurdistanê êrîş dike da ku grûbek hevalê wan demeke dirêj di wê derê da şer dikin û niha hewceyê ew kes xwe bidin alî dewleta Tirk xwe nada alî û li hêlekê bi herona jî yani ji ezmana da jî hemdemî hem li erdê şerek çêbû hemdemî ji ezmana jî ew pozisyonê dewleta Tirk girtibûn artêşa Tirk êja ser wê. Em vê jî dayîne aliyekî niha ev provokasyona ku çêbiye yan jî dewlet baxçelî behsa provokasyonekî dike betalbûna merasima zindî bîna provokasyonê jê tê niha beriya niha hatibû plankirin ku ev merasim daweke zindî çêbibe merasima îmhakirina çekan lê ji nişkeva doh bi şev kecekê beyan kir ku ew vê meselê îptal dikin baweyekî vîdeo parve dikin vîdeo jî roja îniyê saet berbe nîvroyê ew ê parve bikin çima keceke hewce dît daxuyaniyekî bi vî rengî bide paşê hin hevalê me rojnameger ji herêmê beyan kirin ku li ser daxwaza Tirkiye ev çêbiye dewleta Tirkiye çima hewce dît ku zorê bide ser PKK van dîmenan parve neke dîmenên zindî wextê merû bide ber çav ji qada cîhanê pir rojnameger hatine ew ê baweke zindî belavkirana temamê cîhanê çima çînê bû Sewala ji min erî yani zaten xuyaye çünkü berî wê rojekê heyeta demê ya İmraliyê çûn cem birêz Öcalan û pêra hemen roke pêra derbasî cem Erdogan bû. Xuyaye yani ev nîqaş hem li İmraliyê hatiye kirin û ev nîqaşî hem li cem Erdogan hatiye kirin. Yani ev tişt rîska xwe heye çawa rîska xwe heye yek yani hêlekê da dewleta Tirk dibêjî sêzdeh çardeh eskerî min hatiye kuştin welhasıl bim gazê an biçiye wel ev nîqaşek heye hêlek dijî wexta îro çardeh panzdeh bîstî gerîla li ber kamerayan zindî nav nenûkê da dibêjim goreyê dewleta Tirk şowê bike ev hinekî tabîkî wê dewleta Tirk têxe zehmetê ev hinekî wê gelek wê nîqaşkirin ji hêlên kesên li hemberî Erdogan û Baxşelî ev vê gelek servîs bibe yani çapemeniyan gelek derada wê servîs bibe wê zehmetiyekê ji bo Erdogan û Baxşelî derxe ev sedî sed feqet ji hêla hêzan Kurd ve yani ji hêla PKK ve ev çe bixaratîne û çi bixara dibe yani dema tiştekî weşanek zindî ev çek niha bibana an bata şewtandin an bata şikastin çi bidanî çi bixara dibin li goreyê min tiştek nedanî û tiştekî jî nabe yani dema heger hêza Kurd wexta di vê baweriyê da ye yani pêvajoyek dimeşe wek pêvajo ji bo berjewendiya gelê Kurd e netewa Kurd e û baş e îcab nake yani mirov kane bidizî jî sembolîk jî were li derkê hinek saziyên Tirk jî hevî weke Qizilayî û yê weke Qizil Haciyê navnetewî û heyva sor a Kurdistanê û hinek siyasetmedarên Kurd jî li wê derê şahîd ve têkeve bin dibe çek kesek du kes yani ji PKK van dîmenana bigire pêra parve bike dibe û hewtew dibe jî nê parvekirin jî bixwe li goreyê min ev tişt wexta baweriya me hebe em dibêje ne her tişt bawê em dixwaze tê meşandin li goreyê xwesteka me tê meşandin îcabî ve tiştana nake yani îcab nake an weşana zindî ev dîmen bê weşandin an nê weşandin
فقط تشتكي تجي بخاراتينا يعني ويا هناك تشتهي حوجية مرو نكت قربانا شابمني هناك روجنا وان بخوازن بدرا قدر خبيش وان ويرين ديروكي او قيد بك لي بلي مثلا ناف يعني كان كس قيد بك ومثلا ارمانجا في شيء ارمانجا وقتها بخير به رابط زيب به وقتها بخير به رابطونه به لو رابخوا از وی گرینگ نابینم از وی گرینگ نابینم اما هم دوی لیدا چه دبینه هم دوی لیدا دبینه دیساجی خوشنهاتی پلان کرد يعني هو قص روج نموان هو قص لهلا جهاني حف روجه بانگاوی دبه پروپاگاندا وی کاری دبه ونشکا وجی دبه نا دولت ترک نخواستیه آن نهات خواستن مناکن اوجی دهلا يعني تایبت از وی ده هر سازیان دا ده هر ریختنا دا بشا چاپمنی هيا يعني كسرين سر نافي ريخسني در كبه بش چاپمنی تشتا دبيجو آن نابيجو دبي دريدا خوش نهاتي بلان كرن يعني حوجية بري اف اشكره ببه تشتكي وصاببه او قالك بهلا رباطا نقاش كرن اف وقتا هر كسي بقوتا تمام تشتكي وصا معقولة داوية تكتا نفس زمانها جارينها ابي بنقاش قالوا چمانه كي نقاست يعني دوی دريدا ديسا كيماسيا سازي كرنه هيا كيماسيا بتركي دبيجنيا öngörü يعني peş ditini كيماسيا peş ditini هيا يعني حوجية فزيكا وسنة نهتا في مرحلة يعني وقتی که مرو آخفتنا ته فرموله بکی دو تشتان جه دردخم یک تجمرا بیجه راسته نراسته یک دوی پیواجوی ده اگر آلی کرد سرکفتی به تشتا که دخوازه به دست بخه حوجه به مراسم نوسا سمبولیک تونه مادم ام سرد که از aynı veri بیجم tamam yatınji madem ki tu merasime pektini dibe tu peşte tedbiran bidî berçav heteriyên ewlekariyê bidî berçav provokasyonan bidî berçav raqîbê xwe dijminê xwe bipîvê bi wan re bidî bistînî ya herî baş çi ye biryara xwe bidî di nîvê rê de te wextê biryara xwe guherand şik û şüphe dikeve serê تهين خوش فرموله کر استان veri بیجم Tamam. Yani nîvê rê de divê mirov biryara xwe neguherîne. Madem ki ew qas fikarên te, tirsên te hebû, te dikaribû pêş te bidîte weke organîzatorên xwedî tecrübe. Te dikaribû pêş te bidîte. Ev weke rexneyekê tu li wan digirî. Temam e ama herî dawî bila hevalê me zanibin ku roja îniye merasim. Merasim belkî qeyd bûye jî, xilas bûye. باشه دوی دريدا ابتشت قالك كيف من جراحات شيء داك وي تشيكات تسليم نكه تشيكي بيشي وطانن عن بيش كاندن بريارك قالك جرام بوهاية صنشما يعني ابتشيكا دستي جيرلا كردستاني 40 ساله عمي دايكين كرد كسين كرد اوروبا لوي دري چند قرشا جنانی خواه کم دکه جفارنا خواه ایواری کم دکه آنشتاشتی خواه سبیج که خواه کم دکه آلیکاری ده وان شروان کرد دا کرپی آخا خواه نرخی خواه بپاریزه یعنی او چکا گلی کرده او بریاره که گلک کرده گلک جیده دا کرد نادن دشمن او چک او سمبولیک دبه چوچ که خواه بجی لی گلک جیده و گلک کرده و گلک کیپا منانی مثلا Tamam. Hevalê ronê dîsa ji derdora herema bota nejmera peyamekî hatiye di derheqê jiyan ormanlî şaredariya Silopiyê de dîsa vê bibêjim ez jiyan ormanlî nas nakim ez mijarê jî nizanim tenê tiştek ku min rex nekir îmaj e îmaja Dem Partî îmajekî fedekar e birêz e partiyekî bi qîmet e li ser fedekariyê ava bîye li ser qîmetên Kurdan ava bîye kevneşopiyekî Dem Partiyê heye em hemî kevneşopî û mantiqa Dem Partiyê nas dikin demokratîk e
خو دسپیره هیزا گل باشه ایماجا کل سلوپی درکت دکاره وان آلیمه هنک دسیه ده بهیله تشتا کو مرخ نکر اوه مروف به اندام خوره به آلیگرین خوره به سروک شارداری خوره دده دستینه دیالوگی چید که او قاس مروف لسر لبر رایا گشتی رانا به چالاکیان چناکه جبر چالاکی تنه لهمبر هزین دجمنه yani mantık ama ev bu. Vakidin tiştekî ku ez bikaribim biryar bidim nas bikim mijarê nizanim yani. Ji ber vê ez rêz û hurmetê xwe jî hevalara dişînim hevalên Dem Partiyê tişta yani biryar neameye biryar ya Dem Partiyê navbera wan û endamê wan de ye. Ama îmaja ku li Silopiyê derdixin holê me dixe zorê. Civakê dixe zorê. Ji ber vê ye yani divê hevalê me destûr bidin ku rojnameger endamê çapemeniyê garibin hin îmajan rexne bikin. Yani mesele divê merû bikaribe bide bistîne. Em însanin çima em bi darê zorê hin tişta dikin. Divê em fêrî diyalogê bibin. Me diyaloga bi dewlet Baxçelî re jî becer kiriye em bi ser ketine. Em zanin nedî bi dewlet Baxçelî re jî bidin bistînin. Li Bakurê Kurdistanê pir alîgirên AKP'yî heye em bu wan re dikarin bidin bistînin. Qayyûm hene li şaredariyên Bakurê Kurdistanê em bu wan re edî didin distînin ketine tekîliyê. Ya em bijinekî Kurd re nikarin bi tekîlî dayînin. Yani em ew qasa acîzin. Divê meselê de me rex neke. Wekî din tiştekî tune yani ez miserê kesî nexistiye belayê û ji Partiya Dem Partiyê re ji fedekariya wan re jî rêz û hurmeta me heye qet ne mesele ye. Mamosta vê derê de dixwazim digotina bibêjim aslında min dixwazî dawiya re zaten bibêjim. Ev kes ne nas dikim jiya normalî kiye çi ye welhasıl ne hêla wê dikirim ne hêla wê dikirim ama mesele çi ye me wer digotiya beyana jinê esas e jin jiyan azadî. Vê sloganê ji bîra nekin. Jin jiyan azadî beyana jinê esas e. Madem ki ev e û di çanda Kurda jî mesela jinê da çanda Kurd rîsipiyê Kurd rûsipiyên Kurd civakên Kurd her dem hesas. Ev kes min naniye te naniye Dem Partiya aniye. Gel hilbijartiye. Ev kes bi çi suçdar dibe? Tu zanî ez sewaleş te dikim. Na. Ya eybe şerme vatan na ama na me ferman daye ji xweda da ferman wîstatiye tu işte koltuğa xwe peya be. û warê tu gel esas nagre. Tu ji gel re bibêjî xetayê wê ev e. Gelê wê ser kursiyê wê deyne. Ronî ez ji te re dibînim meselê nizanim. Ez tenê zanim ku jinek Kurd e li wê deriyê û dijberiya wî tê kirin. Merûv wekî vîjdanin mafê jinê diparêze. Em wisa fêr bûne. Pêşî mafê jinê başê hin rêgezên din. Yek jî civak. Biryara civakê çi be ew e. Çünkü ev tevyer xwe dispêre civakê. Biryara civakê çi be, daxwazê civakê çi be em mecbûrin li gorî wî tevgerin. Jin, civak ev. Ma merû wextê paraznameyên Rêzdar Abdullah Öcalan dixwîne hemî di vê çarçovê de ye. Divê komîn herin lêkolîn bikirin komîn çi ye? Daxwaza gel çi ye? Herin lêkolîn bikin jin divê çawa bibe xwedî biryar di nava civakê de. Yani avakarê vê teoriyê dibêje jin divê bibe xwedî biryar rê nede ku mêr hukmdar be di ser wî de. Rê nede ku dewlet hukmdar be di ser wî. Dewlet çi ye? Dewlet hêzên serdestin. Hêzên serdest dibe ku bavê te be, dibe ku malbat be, dibe ku partiya te be, dibe ku koma mêran be, ez nizanim. Ama jiyan ormanlî ez nas nakim. Tenê zanim jinekê sala nodî de hatiye dünyayê genc e merûv dikare pêra bide bistîne diyalogê bike. Yani merûv dikare îxna bike dişûna wan çalakiyan de ku tê de wekîl tevlî bin û li ber çapemeniya Tirkiye û îmaj min rex nekiriye. Ji bo wî ez tevlî meselê nabim. Ez xwe meselê vê dikişînim. Rojeva me jî pir germ e, rojeva me cuda heye. Mamoste, hinek tişt prensîbin. Hinek tişt prensîbin. Niha ez ne nas dikim ne tu nas dikî. Mesele prensîb e.
Na du cara du dike çar. Ev kes hilbijartinê hatiye ne deng girtiyo hatiye. Tamam. Ev kes hilbijartin gidin dema çêbû. Baskır dibêjim bes e yani me baskır. Na du cara du dike çar. Ev kes hilbijartinê deng girtiye hatiye hatta ne hilbijartinek din li ser e ew bi xafiya xwe. Xwe da halî li ser e gelê wê ya wê hilbijêre ya wê sen nebijêre. Qetiya tiştekî mirov ra dirêj bikinîne. Elbet. Wekî din kîja mijar hebû em ser daxivîn ez dibêjim êdî saeta me jî tijî boronî. Yani ez dibê weke 10 deqa 5 deqa li ser van ha ev rewşa li Tirkiyeyê diqewme ev dibê çi siyaseta tê meşandin li hemberî CHP li hemberî Elbet rast e. ez vê me hewceyê mirov zane çima çünkü ev jî girêdayî vê pêvajiya niha li Kurdistanê tê meşandin di navbera Birêz Öcalan û Dewleta Tirk da ev dawiyê bandorî li hev dike. Ez vê pê mirov dane çend gotina ser wê jî bike. Elbet. Ez bixwe pêvajoya ewliya 2013 2014 da tiştê tevlê nedibûn çibû pir zêde demokrasiya Tirkiye. Yani her hêz ket nav, her alî ket nav. Ama halbukî mijara wê pêvajoyê yani mijara Türk û Kurd hev. Yani pirsgirêka gelê Kurd ne hew pirsgirêka jinê ye. An mafên xwezayê ye an mafên demokrasiyê ye. Pirsgirêka gelê Kurd pirsgirêka mesela netewbûnê ye. Welhasil heger tu demokrasiyê vegirê de bibêje pirsgirêka gelê Kurd pirsgirêka demokrasiyê ye heyran Tirkiye demokrasî tune ye dîktatoriyek mezin tê meşandin û herî de here ev dîktatorî hûn Kurd dibe. Lewra heger mesela wata tu weke vê bi nav bike bibêje pirsgirêka gelê Kurd pirsgirêka demokrasiyê ye pêvajo binketiye. Ama tabii ki ez wisa nabînim û ez bawer dikim kesên vê pêvajoyê dimeşînî jî wisa nabîne. Mesela netewe. Mafê netewê gelê Kurd li wê derê ser masê tê nîqaşkirin. Heger wexta ew be pir gelê Kurd hewceyê bandorê lê neke û Erdogan jî di dema xwe herî lawaz daye. Ketiyê demek xwe ne herî lawaz daye. Yani di rewşeke îro da gelê Kurd destê wî hîn xurte ji ber Erdoganê ketiye demê xwe dawiyê him bi temenê xwe him bi siyaseta xwe û niha bi deng yani bi deng CHP Partiya Yekemîn li Tirkiye. Erdogan Partiya Duyemîn e û Erdogan herî de here raya winda dike. Sibê dist bê heger hilbijartinek çê bibe yani hilbijartinekeke durist çê bibe Erdogan nayê ser. Ev li ber çav e. Tu siyasetmedarê Kurd nikane gelê Kurd îkna bike da ku here ser sandiqa û deng bide Erdogan. Ev pêk nayê. Ev pêk nayê. Ha wexta heger hêzek din werser yani CHP werser niha îro dîploma bûyî mesele. Di Anayasa Tirkiye'de di zagona bingehîn de wexta kesekî diploma wî ya üniversitê nîn be ew kes nikane bibe serokê Tirkiye. Welhasil ihtimala 2 sal din ev biryarê Erdogan dabe nav netewî û di nav Tirkiye'de bixwe hemî iptal bibe. Wexta CHP bigire çi biryarê Erdogan hebin wê hemî iptal bibe. Wê ji tera bibêjim. Wê çima iptal bibe? Çünkü Erdogan diploma xwe nîne. Ev operasyonê niha Erdogan yek diploma wan hen û diploma wan iptal dike dema CHP were ser sibê dist bê wê li hemberî Erdogan bê meşandin û bi hawakî destê CHP'yê xurte çünkü Erdogan diploma wî nîne. Wê çaxê dibe gelek biryarê Erdogan binê wan mohr kiribe hemî iptal bibe. Ev rîsk jî li Tirkiyê heye. Ez sana bêjim. Na mala te ava na hemî tiştê tu dibêjî ez jî tevlî dibim rast e. Hevan mala we ava ji bo eleqeya we ji bo kanala me heta niha ji kerema xwe re ji bîr nekin bibin abone û carekî din dubarê bikim di derbarê vê silopiyê de ez nas nakim ez ne jiyan ormanî nas dikim ne şaredariya silopî nas dikim nizanim aya min ji meselê jî tune ye tenê hevalê me Dem Partiya rêja ji wan dikim
ایماجا کو پارتی خراب دکه نشانه خلکی ندن نوا خدا مسئله حل بکن تنه اوه و ویجی تشتکی پر انسانیه مرو دعوه کی وصل پارتی بکه ما نوا خلکی در رازی رسوانه کن ایماجی کی باش نشان بدن به اندام خورا لحف بکن دیالوگی چه بکن تشتکی پر روشکی آورتنه نه یعنی روشکی مرو نکاره به بک بینه نه یعنی یک جی لهمبری وجنه کی هیا یعنی کی به نزاکت تبگیرن نازک تبگیرن لهمبری وجنه کی جن مرو نکاره جنه کی آفاروز بکه کی دی به بلا به او جن مهپی به AKP'yi به دجمن به کی دی به بلا به جنه یا آفاروز نکاری تشکیر بکی جنه کی ev imaja teşhirkirina jinê dibe me em ji nava xwe wekî kultûr derxin. Jin hêja hurmetê ye. Kî dibe bila bibe? Jin be bes e. Fikrî wî meriv dikare biguherîne. Fikrî wî ne mesele ye. Bi diyalogê, bi danûstandinê çi dibe? Parastina jinê veke ronî em çi bikin wisa ye? Rastî wisa ye yani heqete fikrên wisa ye. Dünya xerab e jî fikrên wisa ye. Ez nabêjim ew canik nas nakim ya. Hadi mala we ava her hebin. Hevan no xatirê we.